Tub istinayî jî weke ey tub am ew anî pêş dikeve. Pêş dikeve xaseten tub isnan girêdaya pêşketinayê pêşketina ecîzê ve. Ecîzê nû ê mutetewir derkevin mecalê tub isnan de. Ji ew îlacatê teqlîdî, ew îyadatê wilo, mesela di teng û ew ez zehma nexweş e wextê çê dibê di îyadata de û heta tixtorek tenê karibê îlaca wana bikê bilkî rojê meselen cana 20 nexweş sê nexweş dihat ê tu nikarî bilkî heqê nexweş bigîre. Tu nikarî tu nikarî karê tenayî a me xwest karekî hevbeş. Hevbeş muşterek û mebnî bê weke dibêjin ava bê ser teawun muşterek neqeba va tixtorê mewcûd li cem me ku em karibin bi efdel netaic em bigihine bidine nexweş. Bi xêr be dixwazim kurdastî bêjin çend klînîk li cem we hene û çi beş li cem we hene bîna hene? Çar îyade li cem me ne, çar wehdatê sinî em dibêjine wana îdafa ji wana re wehda eşea. Wehdatê me mualeca mualeca lubî heye ya dibêjin lubî mualeca lubiyê li isnan mualeca tîcan û lisûra tawîdat bi şekil am mualeca cîrah femî cîrahat fem we fekkên heye qulû isnanê muntemir erhayê muntemir niyabê muntemir meselen ev carna jî cîraha jêr divê fe ixtisasê teqwîm cem me ye Yanî teqrîben nexweşê werê cem me çi tiştê girêdayî çi tiştê girêdayî bi dirana ve ixtîsasat cem me hene. Yanî ji teqwîm, ji cîraha, mualecatê lisî, mualecatê lubî cemî mualecata. Nehiya xwe. Ji aliyê û daravî û ji aliyê me dijmin her pirsî ji Doktor roja ew de mana em jî ji malbatê feqîr in, me jî feqîr dîtiye û em jî teebî ne û hemû zanin bi çûçkaya xwe ve em vê yê ku vê êşa feqîra nehsê mana te ew belkî ji bî mucerred ji insaniyeta xwe. Çiyekî tê feqîr bê muhtac bê pê re nebî em em dibêjin em em naxwazin em bêjin ser weke gotî sosyal medya em tiştê wilo welakin em bê texsîr in inşaallah. Ji gorî qedr imkan Û heta carna jî tekalîfê mexbarê jî em cem xwe dikin. Tu min dît textorê te jî baş textor cem te hene. Textorê min çar pispor jî hene cem te. Çar textorê mumaris am bişekil am daim daim bişekil daim mewcûd in yanî bişekil yewmî mudawim in. İdafa ila zalik ila textorê cîraha fekiyê jî a yê ixtisasê cîrahayê pisporê cîraha fem we fekên ew roja pêşembê daimen cem me ye û roja duşembê jî Dixtor Ixsaî teqwîm daîmen ew ji cem me mutewacid.